te mirim. Îro dila me xerab bû îro temay çekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Ji xwe me soz dabû we her xelekek rengek. Gelo wê rengê îro çi be? Bi rastî rengekî gelekî balkêş e û gelekî tê naskirin. Ka em bi hev re temaşe bikin bê wê rengê îro çi be. Çend sala kir şivanî, çenda kiribû qerajî, çenda kiribû cenanî, çenda kiribû qerajî, min nanî nexdê jinavî, nazikê cindiyê nazêdarê xurfanî. Hatim acê viyalî Hatim acê viyalî Çûmê acê viyalî Çûm qurdîsê jinên bî Çûm qurdîsê jinên bî Ew qamkê nekin bêrtî Ew qamkê nekin bêrtî Kevokin xirbê hecî Kevokin xirbê hecî Xwediyê dimsê tinatî Xwediyê dimsê tenatî Hatim acê viyalî. Hatim acê viyalî ew hal bi rêxin herbî halike bi rêxin herbî Hatim acê viyalî çavbelekin qerqatî çavbelekin qerqatî Hatim acê viyalî çûmê acê viyalî Hatim acê viyalî. Ew çolbirên kezbanî, ew çolbirên kezbanî, hatim acê viyalî, çûmê acê viyalî. Hatim acê viyalî Hatim acê viyalî Çûmê acê viyalî Hatim amûda rengîn Hatim amûda rengîn Por xwe lafî amûdî Por xwe lafî amûdî Egal xwarin de qorî lê egal xwarin de qorî Jî payêrî gabarî jî payêrî gabarî Go ew mêrkujîn bûblanî ew mêrkujîn bûblanî Ma kevokin xirbê hecî. Hatim acî viyacî Egal xwarin de qorî ew mêrkujîn bûblanî ew mêrkujîn bûblanî Jî payêrê gabarî wargenînin Mêrsînî wargenînin Mêrsînî Hatim acê viyalî meşê qutik milanî meşê qutik milanî Hatim acê viyalî çûmê acê viyalî Ew ser bizêrin kîkanî ser bizêrin kîkanî Wez hatim acê viyalî. Hatim acê viyalî. Hatim agê vî alî, hatim talata rengîn, hatim talata rengîn, min werdekek li wêr dî, min werdekek li wêr dî, bi eyûn û bi derzî, bi eyûn û bi derzî, xizê ma wê Ridwanî, xizê ma wê Ridwanî, wiharê wê Heyderî, wiharê wê Heyderî, meşa wê naqitikî, meşa wê naqitikî, anya kever meydanî. Anya kever meydanî, tev gulik û tev rêjî, tev gulik û tev rêjî, agir nava mivdanî, agir nava mivnavî, min eslê wê napirsî, min eslê wê napirsî, gotin ez bavê tanatî, bavê te tenatî, ma axir birî wî serî, birî cê wî serî, ma hîn alem pê nizanî, bêdînê nazikê, cingiyê nazêdarê xwe. Bingeha dîlanê weke hatiye naskirin û lêkolîn lê hatiye kirin gelekî kevn e. Dibe ku bi ji destpêka berî ku vedîtina ziman berî ziman bê iktîşafkirin. Ji ber ku dîlan bi şêweyekî ji şêweyan livên livên bedenê ne. Yanî em karin bêjin zimanê bedenê ye. Dema ku ew mirovên pêşî diçûn seyd û nêçîran, wê bihatana qala xwe ew çawa pêvajoya çûyî nêçîr girtî yan negirtiyê, wê ji malbat û kufletê xwe re bigotaya bi şêweyekî tevger û herekat û livan dikirin. Ber ku deng ziman tune yî ber karîbû qêrîn û ahîn bikiranaya. Her wiha ew herekat û livana pêşketinên dema ku însan ziman vedîtî, dema ku civak çêbûyê, êdî goca ew rola dewra efsaneyê hatiye bi taybet di serdema neolîtîkê de. Serdema neolîtîkê de êdî ca ew herekat û livên ku me nav lê kirin weke dîlan kete rê û resmên teqsên Teqsên ola yanî dîn ola ev dîlan bi kar anîne. Li cem kurda jî dema ku em lê dinerin mesela em dinerin ji dervî ev reqsên ku em di daweta û di newroza di ahiya de dikin di li cem feqehan ew dîlana han heyî yan jî ew bawan terîqe ew terîqên tesewufên wek qadiriya yan jî sirra sofiyan dema ku diketin ew şeklek ji şeklên dîlanê ne. Yanî dîlan di dîlanê de em karin bibêjin ew dengê bêde ew zimanê bêdengê karê aliyê şîn û şahiyê jî bide xuyanî kirin. Karê aliyê şer û cengan tê de bide xuyanî kirin. Lê taybetmendiya dîlanên Kurda bi taybet li herêma Deşta Mêrdînê ew dîlana a ku naskirî dîlana Kurmancî. Dîlana Kurmancî weke pêvajoya ku em jî tê de jiyan bûne, ji bilî wê dîlanê nayê bîra min ku li daweta dihatin lidarxistin. Lê ew dîlana ya bi giştî ku dema em lê dinerin Kurd bi giştî yanî devera Kurmancî yanî deverê ku Kurmancî û Soranî jî em lê nerin heman dîlan in lê ew îxtîlafat yanî têvîliyê hinekî di navbêna liv û tevgera de ne. Dîlana ku li beriya Mêrdînê bi giştî em wê dîlanê dema em lê dinerin Dînanek ew taybetmendiyê komînal e. Reqsê kurdî tek tek tune ne, ne wek Ewropiya wek Efrîqiya ku tenê yek tenê kare bireqise. Yanî dema ku em lê dinerin ew jin û mêr tev li hevdû dibin komekê çêdikin. Dema ku em lê dinerin wek kevanekî çêdike hewlo bi vî şêwazî û bi hevdû re di heman ritmê de wê herekata dikin, ew herekatê hanê ew livên bedenê wek her wekû ku dirin şerekî yan jî kar û xebatekê dikin, ew kar û xebateke ji dil û can dikin. Ew dîlan ne çêkirî ye. Yani yek nikane tesenne'ê di dîlanê bike. Ew dîlanaya hinkî aliyê wî mejiyê wî di bin çîneya xwe de wan herekat û livên wîna çêdike. Ji bo wilo em lê dinarin di dîlanê Kurda gelek rengê rengê cureyên dîlana hene. Lê li beriya Mêrdînê vê dawiyê ev dîlanên weke Şêxanî û Hûrizî û aliyê Herêma Botanê û aliyê Soran ew dîlanana hatinin vê deverê. Lê dîlana sereke li deşta Mêrdînê dîlana Kurmancî, reqsa Kurmancî. Ew reqsa Kurmancî jî gelek şeklê wê hene. Li gor îqaê, li gor ritmê, yanî dîlaneke li gor ritma xwe de, ritma wê gelkî sivik be. Hemû beden dileqe ji serî, ji pê, sêng, lingan tev de Dikeve liv û tevgerê de. Hê hê dilê lê dilê lê dilê dilê lê dilê lê. Dilê lê dilê lê ma kiç mêkewê xirfanî Mêkewê xirfanî Min xwe berda Bêrûdê ez diçûbûm Helebê Min xwe berda Qamişlo ma sêba qaçax min anî Çûbûm çemê Sorgiçiya dabû bi kilê Sibhanî Têra çavê te nanî lê kiç mêkewê xirfanî. Mêkewê xirfanê keç mêkewê xirfanî ez hatim aliyê viyalî Ez hatim aliyê viyalî ma reh qeliya nêsilîvî serxanyarê gurêkî heşîşî niş xwedêrî tena qapût meskenî çek spî xirab malî hatim aliyê viyalî ma ji payê riga barî ew mêrkujê bûblanî Egal xwarin deqorî, serî bi zêrin kîkanî Ez hatim aliyê viyalî, hatim Hesekêm nedî Çûm Hesekêm rê nedî, zikê wan reş wek tenî Ez çiqas nav wan beyitîm, çiqas nav wan beyitîm Min yekî rast nav wan nedî, hatim aliyê viyalî Ez hatim Qamişla rengîn, çîm tezînê Siryanî Kulî reşin Aşûrî, çarqozînî Yahûdî. Sinetkarin Ermenî hatim aliyê viyalî ez çûbûm talata rengîn çûm talata rengîn mi govendek li wêr dî mi govendek li wêr dî govendek li wêr dî ne serî û ne binî mi ordikek tê de dî bi eyûn û bi derzî bi galgal û bi morî xizê ma wê ridwanî wîzekê wê bindeqî serî bi şarek mûsilî Duakê ji Xwedê dikim li ser dîn û îmanê ma wez mal xob ew kevanî cindiyê mêkewê nazikê nazdarê xurfanî. Ya Remo ya Remo ya Remo ya Receb ma wez geriyam Şam û Heleb me anî biznê celeb ne nav kul û ne lewleb Dûrî kerma hazira ê kêşek oxlî merkeb rahiştibû çemê dara ma ji bo xatirê pisîkê bo xatirê pisîkê dane xwe mastê wek kezeb kirîm lawo çeqil mast midmeyand û nedibû mast şîrê nehrwa me civand me dikir nedikir nedibû mast sûncê cîrana me bû qey me heyvanê xwe guhast me tiliya xwe nealast. Hê hê Pêşî mala me bi zeytûn Valî mala me bi zeytûn Sibebê tacirê rûn Ebdirrezaqê koçer Heta bi hemd û îdikê Çi xopa na reşmilê Ew pepûko hatî rûn Fatol dor xwe heyirî Fatol dor xwe heyirî Derpiyê xwe kir bû parzûn Ma ji bo berketa şîrûn rûn Pêşî mala me bi hinar, varî mala me bi hinar, kar û berxa war war, bûkêl xes wê kir hewar, go pisîka konê reş xwar, kirî milawo çeqil mar. Ew hunermendê navdar di sala 50 de, di sala 60 de wek Ûsifkê Çelebî rehma Xwedê lê be, stranê xwe digotin bi rengekî pir xweş, bi rengekî ku ino ew dawetê ku çêdibûn, Bi rengê tilya lê dixist dîlanek kilogram bû. Li devera lê dixistin ne rojekê û ne di dua. Dema ku li gor bapîrê me gotine digiyan pênc roja, şeş roja, heft roja. Ew stranê wî gelekî bela nebûn. Ji ber çi bela nebûn? Ji ber teknîka wê çaxê û tescîla wê çaxê kêm bû. Hinek stranê wî hatin secilandin lê dema berê Dîlanek wan î taybetî hebû pişkî giranbûn tê de bû. Yanî di dema îro de em dibînin çiqasî teknolojiya zêde dibin. Dema îro org derketine, dirbek derketine, yanî ritim derketine. Ew ji wî qalibê xwe derdikeve, çarşofeya xwe derdikeve di rengekî pişkî sivik. Dema ez guhdar dikim li rehmetiyê Yûsifkê Çelebî, rehmetiyê Hiznî Bavê Adil, Tu dibînin navên devera, navên devera hene di wan stranê folklorî de, mînakê ez ji te re bêjim, di dema berê de serxet û binxet wek tu bêjî navbera wan tiştek tune bû, stranan dihatin, alemê bevdor dibirin û distrandin. Ji wan hunermendê ku li Bakur û li Rojava û li Başûr gelek hunermend hebûn digotin. Mîna Xidirê Omerî, Hisênkê Omerî, Miradê Kinê gelek ji wan hebûn. Lê gelek stranê me jî belav bûn. Gelek stranê me jî ku ê digotin li navbera me yê. Kecik ji mêrga dikanî, ji mêrga dikanî, wek me'îna dijanî, me'îna dijanî, ez ma xwê me ew kevanî, xwê me ew kevanî, min heft sala kir şivanî, sala kir şivanî, paza kir bû cenanî, za kir bû cenanî, dê manê nefta jinavê. Ma aliyê wî alê ez hatim aliyê vî alî Tim aliyê vî alî ma ez hatim amûda rengî Tim amûda rengî min govendek li wir dî Govendek li wir dî min sêzerî li wir dî Miqama yekê pîvan dê sê bihist û çar têlî Xweşikê nazikê qumriyê û nazedarê xurfanî. Rê mala me bi zeytûn dê binê mala me bi zeytûn ma serê mala me bi zeytûn Rê mala me bi zeytûn binê mala me bi zeytûn got sibe bê tacirê rûn heta bi emdû îdikê li mîrata rişmilê Papûko hatiye rûn dê fatol gor xwe edilî li derdora xwe geriya nizam çi kiribû pazûn derbiyê xwe kiribû pazûn jê bû berketa şîr û rûn. Ya Remmo ya Receb, ya Remmo ya Receb, ya Remmo ya Receb, ez geriyam Şam û Heleb, min anî sê biznê celeb, me nav kir û melewlem, heyê şem oxlî merkeb, rahe ji bo çeqê dara, ji bo xatirê pisîkê daxwaz di mastê we kezeb, kirî milaho çeqil mas, min meyand û nebû mas, pisîka mexmer alal. Şîrê nehruha civan Pora serê min gur Qey sûcê jîrana min bû Dê min heyvanê xwe guhast. Xurfanî ev govendê berê daweta mila, reqsa mila. Ev filklorê beriya Mêrdînê ye. Rehmetiyê Ûsifê Çelebî û Rehmetiyê Hilmî û Xidir Kowana ev bi vî rengî lê dixistin, ev xorpaniya wan bû. Çar têl bûn, du têl binî bûn û du tol jor bûn, bi desta lê dixistin. Reqsa mila, çê dibê reqsa pala. Ev bi şal û şap li xwe dikirin berê, ev dîlan. Ev berê def û zirne jî hebû, îca ve piştî def û zirneyê ye ve û kemaçe jî hebû. Ev tembûr xorpanî ye. Di sala ez gênc bûm, ez zarok bûm, Yanî tê bîra min xweş li Xerbesêrt daweta apê min Dawid çêbû Hiznî anî. Hiznî tembûra xwe wilo bi derziyê vê de dialiqand. Cîhaz tune bûn û şipiya lê dixist û çû dihat orta govetê. Wilo 15 20 heb direqisîn. Îca libsê wan ne ev libs bûn, wek dawetê ana bûn. Jinê berê xiftan û gela ev lefahî û ev tiştê wilo li xwe dikirin hirbî û zilam dismal û egal wilo munasib yanî li xwe dikirin wilo 15 20 heb direqisîn pêşa wan lê dixist û çû dihat pêşa wan. Wilo şûrê ne deh deqa 15 deqa ribek saet lê dixist û ya disekinîn. Çend deqa disekinîn wan lê dixist. Evaya min dît evaya. Xirpanî govendek pir tê naskirin. Lê heta anha wata gotina xirfanî çi ye? Bi rastî jî bi gelek renga tê gotin. Hineka got xirfanî yanî dixurife, mejiyê xwe winda dike dema wê govendê dike. Hine jî got na. Heremik hebû li bakurê Kurdistanê navê wê Xirfan bû. Mirovê li wê heremê ev govend dikirin û pir xweş dikirin û nazik dikirin, ji ber wê jikê navê wê bû Xirfanî û bela bû. Lê li gor lêkolînvana û zanê govenda kurdî mamoste Salih Heydo got na, got govenda xirfanî yanî govenda giştî, govenda xuro hemû govenda digire nav xwe. Ev govendaya ne tenê li herêma Cizîrê çêdibe û deşta Mêrdînê, got li Serhedê û li Urfayê û li her derê govenda xirfanî heyî lê her cîh jî Muzîka wê taybet e. Ne wek mesela muzîka Qersê û Serhedê ne wek muzîka Deşta Mêrdînê ye. Ya herema din ne wek a din e. Ji ber wê jî navê yê kirine xirfanî yanî giştî hemû govenda digire nava xwe. Sala kir şivanî, sala kir şivanî, lê paze kir bû cenanî, da kir bû cenanî, lê paze kir bû gavanî, da kir bû gavanî, da kir bû gavanî, lê nanî bixtê jinavî, şêrînê, nazikê, nazdarê qurbanî. Çûmalê biyalê Çûmalê biyalî lê hatim alê biyalî Ma aliyê viyalî lê hatim aliyê viyalî Tim aliyê viyalî tim aliyê viyalî lê çûm mi'a moda rengîn Mi'a moda rengîn lê min werdekek li wir dî Werdekek li wir dî lê bi kerwan û bi morî Kerwan û bi morî lê bi eynik û bi derzî Duakê ji xwe dêr dikê Duakê ji xwe dêr dikê Bi ser dîn û îman û lo yar û xwed û tu zanî Şêrînê nazikê nazdarê qurbanî. Hebû rovîkî birçî Hebû rovîkî birçî Gotim ji gunda ditirsî Bû rovîkî birçî Lotim ji gunda ditirsî Ji gunda ditirsî Rahişt cemedana serê xwe Lotis bî kirên histê xwe Bî kirên histê xwe Bî kirên histê xwe Gobazê herên çim hecê Zê herêm çim hecê li izin xwestî va xesê Delîlî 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 lo xort nolê xir xurfanî Delîlî delîlî lo xort nolê xir xurfanî. Ax lê dilê lê dilê lê dilê lê dilê lê Ax lê dilê lê lê min co sêva dikana Ax lê dilê lê lê delal sêva dikana Ax lê dilê lê lê ketî destê nizana Ax lê dilê lê lê xweskan torîm ramîsa Ax lê dilê lê lê gune sikrayê xiyaran. Ax lê dilê lê dilê lê dilê lê dilê lê dilê lê Ax lê dilê lê lê min cor wer mala me ye Ax lê dilê lê lê delal wer mala me ye Ax lê dilê lê lê tu qutî û çixarê ye Ax lê dilê lê lê kirasê qedîfe ye Ax lê dilê lê lê xwestan torîm ramîsa Ax lê dilê lê lê gune sukra milê ye. Gundê me çav nebarin Axlê dilê lê lê heta sibê şiyarin Axlê dilê lê lê gundê me çav nebarin Axlê dilê lê lê heta sibê şiyarin Axlê dilê lê lê jivanê min û te bû Axlê dilê lê wê kanî kal pişta êlê Axlê dilê lê. Ji xwe dîlanên ku dihatin li ber ew amûrên celebên mûsîkê derecayekê yanî em karin bêjin zirne û dahol bû. Zirne û dahol yanî reseniya wê kûrahiyeke wê kwîr di aliyê mûzîka kurdî de û ew reqs û dîlanên ku li ber dibûn. Li devera me tiştê ku tê bîra me yanî ev devera beriya Mêrdînê ser asta Amûdê û Dirbêsiyê wana rehmetî Ezo û ji xwe vê dawiyê jî Mehmûd ku karîbûn ew amûrên hanê bi parastanaya û zirna xwe bi wan awazên xwe bi wan ritmên xwe dikarîbûn dawet û govendên mezin li dar dixistin. Ji xwe zirne û dahol jî ji bo deverên vekirî ku karîbûn ji bo deng karîba bigiha hemû aliyan ew yek ji wan amûra. Amûra dîtir jî a ku kemaçe bû yanî ribabê bû. Ew jî tê bîra me ku li devera Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê ew Hemedê Kinê, Mala Kinê ewan jî karîbûn raştana vê amûra hanê û bi wê amûrê jî ew liv û tevgern dikirin ji serî heya govendê diçû dihatin li kemançe ew ribabê dixistin. Amûra siya jî ji xwe tembûr bû, rehmetiyê Hiznî bû, wekî di Hiznî bû tiştê gotê bi Ez tiştê ku tê bîra me hiznî bû, Smaîl li hebû. Smaîlê Cinatî li Amûdê hebû, ew jî bi tembûr, bi tembûra xwe ew amûra hanê ew govend digerand. Konê bavê mezinik leyko leylanê Konê bavê mezinik leyko leylan Stûna navê hesinik leyko leylan Stûna navê hesinik leyko leylan Eşîra bavê minik leyko leylan Bibînim besî minik leyko leylan. Xelsê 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 erê wele Sîng berfa çakê xersê bilew tile Xelsê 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 erê wele Sîng berfa çakê xersê bilew tile Ska min bê te bixwazi erê wele Sê şev kalba terazê bilew tile. Teyra çik çiko mi erê wele li ser dara hezo mi bilewtile Teyra çik çiko mi erê wele li ser dara hezo mi bilewtile Dimsê ez gezo mi erê wele hingivî wesfiro mi bilewtile Xensê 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 erê wele sing berfa çakê xirsê bilewtile. Teyra teyrê reşim erê wele li ser birkê dimeşim bi lewtile. Teyra teyrê reşim erê wele li ser birkê dimeşim bi lewtile. Ser birkê dimeşim erê wele ez dosta lawkê çavreşim bi lewtile. Xensê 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 erê wele sîng berfa çakê xwersê bi lewtile. Teyra teyrê şînim erê wele li ser birkê lezînim bi lewtile ser birkê lezînim bi lewtile ez dosta lawkê çavşînim bi lewtile xensê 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 erê wele. Di dîlana xurfanî de wek wexta tu distirê tu wilo şa dibi, tu kêfxweş dibi ino Tiştekî kêfê yê, dûrî xemgîniyê yê, dûrî kul û azara yê, kul û derda. Bi rastî dîlana kurmancî ez bi hêvî min ku ev hunermendê ku distinê jî wataya wê nas bikin berî tu bêjî. Ji ber stran ku qalibê wê, mîlodiya wê hat guhertin, wek tu bêjî ew tama wê jî nema, ew xweşbûna wê jî nema. Em bi hêvî ne paşerojê de jî em wilo tiştekî xweş folklorî ji xwe re dîlana xurfanî jî diyar bikin. Ji xwe me çavê xwe vekir, ev govend me li ber çavê xwe dît. Ji rehmetiyê Ûsivê Çelebî ta bigihê Hiznî Bavê Adil û berdewam kir gelek hunermendê di jî. Ev govendaya pêk danîn di di govenda de, di şahiya de, di gelek cî û wara de ev govendaya dihat xebitandin û pêşkêşkirin. Belê ana bi rastî ge em binerin her stranek her navek gotê gotin dîrokek wê heye, dîrokek wê heye ew ji eşq û evîniyek zor e yan di dem deva dema berê de ku ew kesin ku digeriyan li van devera Stranan dibîstin ji devê jina dibîstin, ji devê zilamin mezin distran, ji devên ew kesê ku aşiqê strana bin distran. Ew stranaya ji xwe re ezber dikir û digihan hunermendekî ku ew hunermendaya dibêje. Mînak ez bêjim Naylo, navê wê Naîle bû. Ez bêjim Şewqo, Edlayê, Her her stranek her navek bi rastî dirokek wê heye. Gelo ev dîroka wê ji ku hat, li kîjan deverê bû? Ji kê tê xwestin ji wî hunermendê ku dîlana kurmancî yan xurfanî yan dîlana kurmancî a di dema îro distirê, ginas bike gelo ev strana ya ji ku hat? Hewarê gundîno malîno amûdîno hewarê hewarê dê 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 mo wê mo wê mo lê wê mo lê dê lê lê mo hêvîdarê gewrê mo. Hêvîdarê gewrê mo çavê keçka vê dê mo dê dê lê lê mo ê mo wê mo lê wê mo lê dê lê lê mo tê herî wezî bî mo Tê herî wezî bî mo gulan bi qel'a yê mo gulan bi qel'a yê mo lê dê lê lê mo hersî bi qacek jê mo lê dê lê lê mo wê mo wê mo lê wê mo wê mo wê mo lê wê mo lê dê lê lê mo. Perçem perçem diçûmê perçem perçem diçûmê lê dê lê lê mo pêrgî gewra xwe bûmê lê dê lê lê mo ew kenya weşa bûmê. Ew kenya weşa bûmê kiryek jî yê ji dûmê wele sûcê min nînê wele sûcê min nînê lê keçik aşqî min bûnê lê dê lê lê mo wê mo wê mo lê wê mo lê dê lê lê mo. Emo emo emîna emo emo emîna lê dê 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 emo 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 emîna lê dê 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 emo navê lawik nizanê. Navê lawik nizanim, navê lawik nizanim dê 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 mo Navê keçkê Hesîna lê dê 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 mo Destê xwe bi destê min dê em ê hevdu birevînin Xwe bavê min Metîna lê dê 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 mo Axa û dixtî dibî Axa û dixtî dibî Wezîr û dixtî dibî dê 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 mo Wê mo wê mo lê wê mo lê dê lê lê mo. Wez xwestî mez xwestînî Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Wez xwestî mez xwestînî lê lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Dosta lawkê Amûdî me yî lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê. Fadîlî kêm tî tî lî Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Qade mele û miftînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Qade mele û miftînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Qerqetî qaçaxçînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Pêşiya mala danînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê. Qelenê min birînî Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Qelengê min birînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Sed beran û sed mînî lê Lê yadê rebenê ji bo naxwedê min navê Sed teyarê rûsînî lê Dîlana kurmancî ne bi taybetî ji zilam tenê re ye lê ji jin û mêr re ye. Dema berê ku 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 tembûra xwe lê dixistin li gunda bi rastî wek dîsa ez dubare dikim ne şevekê û du bû wek ana tu bêjî dema îro çar saet in pênc saet in. Pişkî astengiyê wan hebû ku tembûra xwe didan ser vir xwe, ger şirîtek wan heba û bi desta lê dixistin û li gor ku ji mer gotin û li govendê digeriya. Yanî ku dema ku dor dûr diçû deng nema dihat ê viyalî, pişkî ê viyalî sekînî hetanî li wan bigeriya. Gelek ji wan hunermenda digo hingî me distira û me lê dixist ku nav tiliyê me xwîn jê dihatin. Ji çi? Ji wê eşqa dîlanê, ji wê kêfa ku dikirin, bi rastî ez dibînim tiştekî pir xweş. Îca adetê berê wana newekevin. Berê heft roja lê dixistin. Şeş roja, pênc roja heseb lê dixistin. Yanî daweta tewilî. Wilo nekak wê hebû, xweş bû. Alemê milet nan çêdikir. Çêlek şerê dikirin, hinka deve şerê dikirin, heywan şerê dikirin. Û nanê sêlê û ev jinan diketin ber nanê sêlê û lê dixistin. Ew wilo bû. Şêranî hebûn, me digot nîşanî, nîşand. Wê çaxê xweştir bû jana. Ana tu dirist salê saetkê dimînî û tu vedigerî. Wek tu jî mêvanek Xwedê dawetê wek mêvanek çûye salê ew jî tama dawetê ana û ê berê gelek heye. Di dema berê de hes bûn, xêlê wan hebûn yanî. Tiştekî hetanî mehra wan qelenê ku didan ne ew qelenê wek roja îro bûn. Yanî bi rastî tiştin hesan bûn. Dawetê berê xweştir bûn bi rastî. Li gor ku ji me re qal dikin dîlana wan giranî bû. Zilamên mezin karîbûn dîlanê bikin bi rastî. Jinên mezin kêfxweşbûna wan ji dil bû ji ber ku ew dîlana ku dikirin dîlanek dikirin ku karîbûn li ber vê ritma han li ber van tiliyê zêrînê ku li tembûrê dixê yanî tiştekî xweş didan kesî. Çûm wêranê bi darê, wêran şarê bi darê, Til qutikê çi darê, têl fîstanê teyarê, Ramûstanekê bi demin, kerem kir me êvarê lê, Delê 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 delê. Dil dilê min û te yê hey delê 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 dilê dilo dilo Dil dilê min û te yê, gir herînê bi bexçeyê, Enqera Wasîmeyê, Stenbolê Kevnareyê, Nisêbînê bi Xêjleyê, Qamişlo jê bi Wirdeyê, Hesekê jê bi Virdeyê, kêf û şahî lê heyê, dawet û dîlan tê de yê, berê xwe da dawetê, berê xwe da govendê, cana dilan tê de yê, navê wê ji te nabêjim ke sera dila fileyê, Tirka bilind şûşeyê, orta cotê di memika kaniya heyatê tê de yê, heger devê xwe têxmê ti car mirin tune yê, lê bera mirin hebe Îsa li pişta me yê, delê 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 dilo. Hatin daye xeleka xwe îro. Îro govendek pir xweş bû bi rastî. Keç û xort, pîr û kal destê hevdû digirin û vê govendê dikin. Bi taybet gelê me yê Kurd bi vê govendê gelekî şa dibe. Govenda xirfanî bû îro xeleka me. Heta xelekek dê ji bernama Lorîn û rengekî dê ji çand û hunera Kurdî bimînin di xêr û xweşiyê de û her dil xweş û şa bin û rojên azad li hêviya me bin. Bi xatirê we. Çûm camê wa bi dar deîn tilo Hatim camê bê dar deîn tilo Çûm camê wa bi dar deîn tilo Var raca varê var deîn tilo Var raca varê var deîn tilo Cerî da kir alan deîn tilo. Cerî da kir alan zeîn tilo Cerî da kir alan zeîn tilo Mizgîna mil felaha zeîn tilo Mizgîna mil cotkara zeîn tilo Mizgîna mil felaha zeîn tilo Mizgîna mil cotkara zeîn tilo Wê erdê bikin par zeîn tilo Wê erdê bikin par zeîn tilo. Van axa van muxtara zeîn tilo Bêrî da van tîcara zeîn tilo Van axa van muxtara zeîn tilo Bêrî da van tîcara zeîn tilo Erdê xwe dan bî cara zeîn tilo Erdê xwe dan bî cara zeîn tilo Bertî danê bi dolara zeîn tilo Bertî danê bi hezara zeîn tilo. Feqir ketim bajar ez Eyn Silo ji ber zilma muxtar ez Eyn Silo Feqir ketim bajar ez Eyn Silo ji ber zilma muxtar ez Eyn Silo Hinek bûne beqal ez Eyn Silo Hinek bûne emal ez Eyn Silo Hinek bûne beqal ez Eyn Silo Hinek bûne emal ez Eyn Silo Heyfa min li Sofya tê Eyn Silo Sofî bûne delal ez Eyn Silo. Feqîre hevdû dîn zeîn silo Feqîre hevdû dîn zeîn silo Feqîre hevdû dîn zeîn silo Wa jî şevrek danîn zeîn silo Wa jî şevrek danîn zeîn silo Hina dî gom şoîn zeîn silo Hina dî gom şoîn zeîn silo Hina dî gom partîn zeîn silo Hizbê Ferkis lê dîn zeîn silo Hizbê Ferkis lê dîn zeîn silo. حدود فلسطين زعيم سلو حدود فلسطين زعيم سلو حكي زاري فقير زعيم سلو أو لخطأ تجين زعيم سلو حكي زاري فقير زعيم سلو أو لخطأ تجين زعيم سلو حكي فري وفر زعيم سلو أولاد خوجي كرين زعيم سلو. أو تبوتا تشكرو زعيم سلو أو تبوتا تشكرو زعيم سلو كوت كوبرتي الخيرو زعيم سلو كوت كوبرتي الخيرو زعيم سلو تلفي زعيمة ولو زعيم سلو تلفي زعيمة ولو زعيم سلو. Da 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 da.